Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimîn. Em saleke dinê jî gihaştin vê meha pîroz, meha Remezanê. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike û têgihaştina wateya, maneya vê meha hanê bike nesîbê me hemûya înşallahu teala û bike nesîb ku em di binê sîha Quranê de, di binê sîpera Quranê de vê meha xwe watedar bikin, tije mane bikin, pê bihesin ku em jiyane, hêj di jiyanê ne. Malûmê we ye ku Quran di vê mehê de daketiye û rûmeta vê meha hanê jî ji xwe ji wê ye. Ev meha hanê ku Quran tê de dahatiye, ev meha hanê ku rojeke, şeveke wiha hatiye, ew şeva ku Quran tê de daketiye ku şeva qedrê jê re tê gotinê ku ji hezar em bêjin mehî bi xêrtir e, 80 salê em bêjin temenekî bi bereket bêtir xêr û bereket tê de heye. Nexwe em ê jî bi temamê taqeta xwe di ber xwe bidin ku xwe ji vê meha hanê îstîfade bikin, dest vala ji vê dirê dernekevin. Belê, madem ku me got ev meha meha Quranê ye û em dê di ber xwe bidin ku di wateya Quranê bigihêjin ku Quran rêhber e, ka çi rêberiyê ji bo me dike, nexwe em dê xwe bavêjin bextê Quranê, em ê xwe bi Quranê bigirin û di ber xwe bidin ku ji hevdû derixin hinekî. Nexwe bi vê niyeta hanê me xwest ku em ji Îşaretul Î'caza Seydayê Bedîuzzeman tefsîra Quranê ya vê serdema me, vê esra hanê bi hevdû re lê mutala bikin. Çend dersê pêşî yê me hebûn beriya vê gavê. Îsal jî em dixwazin yekser ji ayeta Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhennas u'budu Gelî însana, gelî mirova îbadetê bikin. Helbet ev ayeta pîroz heta ku ev xîtaba îlahî tê vê derê ku ji temamê însana re taîfeyê însana dike yek û bangî wan dike ku dibêje werin û serê xwe ji Rebbê xwe re deynin ubûdiyetê bikin. Hefsarê evdîtiyê têxin stûyê xwe û berê xwe bidin Allahu Teala. Beriya vê yekê Xwedê Teala sê cûre civat jimartine. Yek jê civata mumîna ye, bawermenda ye ku ji wan re dibêje ev kitêba hanê ye ku tu guman tê de tune ye, ev kitêba hanê ye ku rêberê we ye, ev kitêba hanê ye ku dê heyatê bide we. Ku wesfê mumîna di wê de dibêje ku win baweriya we bi xeybê heye, ku win ew kesanan e ku nimêja xwe li ser niga dihêlin, wan kesanan e ku baweriyeke we ya baş bi axîretê ve heye, ku baweriya we çawa ku bi Quranê heye ku kitêba Xwedê Teala ye, her wiha jî baweriya we pê heye ku kitêbên beriya ku ji beriya Pêxember aleyhî selatu weselam, Muhammed aleyhî selatu weselam ji pêxemberên dîtir re hatine, baweriya we bi wana jî heye û bi nibûweta Wan pêxemberên dîtir jî heye. Baweriya we tokme ye ji hev dû nexutandiye. Piştî wê tê grûha em ê bêjin ku bawer nakin, înkar dikin yan ser rastiyê digirin ya kafiran bêjin bi du ayeta behsa wan dike û dûv re bi dûdirêjî 12 13 ayeta behsa munafiqan dike. Ji ber ku veşartiye behsa hîleyê wan dike, behsa awayê wan dike, tewrê wan dike, rewşa wan dike da ku birekî jî wan bide nasîn, merev wan bide naskirin û ji hêlekê dinê jî tefsîlayê bide ku wan bi xwe ji wî halê wan bikerixîne, aciz bike ku em ê bêjin êdî ji wê dirê bêne nava dayra Îslamê û xwe bavijin em ê bêjin bextê wê xwe bi ava Îslamê ya paqij xwe pê bişon ji wan qirêjên xwe yên manewî xwe em ê bêjin pak û paqij bikin. Piştî ku ev her sê taîfe kesên bawermend ji dûr û can ve bawer dikin û li gor baweriya xwe di binê li pê rêberiya Quranê di rêya îstiqametê de ne, rêya pêxembera de ne, rêya grûha nexane de ne û piştî ku em ê bêjin ba behsa wan kafirên em ê bê ku got ku dilê xwe nuqteyekê de girtine, çavê xwe girtine, guhê xwe girtine ji rastiyê. Piştî ew kesên ku di sûret de ku dibêjin me bawer bawerî aniye bi Xwedê, bi roja axîretê wiha keza lê di dilê wan de kufrek heye. Behsa wan dike bi awayekî tefsîlî. Îcarê her sê tebeqeyên însaniyetê ku muxatabê wehyê ne ku wehy di nav wan de daketiye, muxatabê Quranê ne, hîdayeta Quranê ne, Xwedê Teala ev xîtaba hanê li her sêyan dike, Ya eyyuhennas u'budu, Gelî mirovan werin îbadetê bikin, werin ubûdiyetê bikin. Gelî mu'minan di vê ubûdiyeta ku we dest pê kirî de berdewam bin. Di teqwa xwe de berdewam bin, di sebra xwe de ser îmanê berdewam bin, di daîra Îslamê de îmanê de ew musîbetên tê ser we di sebra hemberî wan musîbetan berdewam bin wiha keza. Gelî kafiran werin dev ji vê înada xwe berdin, dev ji vê kufra xwe berdin, dilê xwe vekin, guhê xwe vekin, çavê xwe vekin, Ji van heqîqetên aşîkare re ku mere nikare li ber wan bêgane bisekine, xwe bavêjin bextê wan û deriyê dilê xwe lê vekin, wan qebûl bikin û serê xwe ji Rebê xwe re deynin bi vî awayî. Ew kesên munafiq ku hûn ji xwe sûretê xwe de sûretê mislimana we li xwe kiriye, we kirasê îslamê dînê Xwedê Teala we li xwe kiriye, Lê dilê we hêj rûneniştiye, werin dilê xwe pak bikin, paqij bikin, we jî bi çavê xwe dît ku çiqasa me bêjin rewşeke nexweşik e bi tarîfkirina Xwedê Teala rewşa nîfaqê, minafiqiyê. Win jî dilê xwe pak bikin, werin îxlasê û wî awayî îbûdiyeta xwe bikin, îbadeta we da ku a ku di zahir de win dikin ji bo ku ji we qebûl bibe. Nexwe dema ku em bêjin Ya eyyuhen nasu ubudu, gelê însanan ku ubûdiyetê bikin, em tenê ji kesên bawermend re vê xîtabê ew nakin, lê ji her sê tebeqeyên însaniyetê re ev xîtaba hanê heye. Ya eyyuhen nasu ubudu yanî ji hem jî dibêje ji kê re? Divê ubudu rabbekum Ellezî ceale lekumul erda fîraşen, Ewî ku erd ji we re kiriye wek doşekê. Wessemâe bînaen, Em ê bên asîman ji we re kiriye bîna ser we pê, em ê bên kiriye seqfekî, kiriye banekî ser we girtiye. We enzele minessemâi mâen, û ji asîmana ji we re av daxist, ji we re heyat daxist, ji we re rehmet daxist. We exrace bîhî minessemerâti rizqen lekum. Û bi wî awayî ji wê erda hanê ku hişk bû, mirî bû, heya tê de tune bû, dema ku av lê bariya, baran lê bariya, berf lê bariya, terez lê bariya, êdî tevdanek çêbû, êdî hereketek çêbû, êdî minasebetek çêbû, wan tovê di nav wê de dest pê kirin ku bi xwe jî mirî bûn, heyat bi wan hat, jîn bi wan de hat, ji wan tovên mirî, em ê bêjin ew fêkî û mêweyên xwarinên em ê bêjin heyatdar, Ji wan dest pê kir derket. Fela em ê bêjin çi bû? Ve enzele mine semai ma'en fe exrace bihi mine semerati rizqen lekum fela tec'alu lillahi endade we entum te'lemun. Nexwe piştî ku we vê yeka hanê bi serê xwe we dît ku ji erdê bigire ta asîmana. Ew tiştên bûyerên ku di navbera erd û asîmana jî ku tev de diqewimin tev Tokme ne, tev di destekî de ne, ji destekî derketine û li hêlekê dinerin, li ciyekî dinerin, berê wan tev li ciyekî ye. Xuya ye ku ji destekî derdikevin, xuya ye ku tev bi armanc in, xuya ye ku têkiliya tevan jî bi hevûdû ve heye. Nexwe piştî ku ev ewka dikir we vêya dît, nexwe we jî dît ku Di erd û asîmana de cî ji şirîkan re tune ye, ji ber ku berê tu tiştekî ne li meqsedeke dîtine, hemû li yek armancê, yek meqsedekê, nexwe yek îlahe ku hemû van sebeban, van tiştana bi hevdû ve em ê bêjin girê daye û em ê bên berê wan daye ciyekî, xistiye xizmeta tiştekî, kiriye em ê bêjin wek kayê bêndera axîretê, kiriye zewiyê axîretê, kiriye tecelîgeha ciyê tecelîgeha navê xwe ku esmayê xwe navê Xwedê Teala yê husna yên xweşik lê tecelî dikin û bi tecelîkirina wana hunerên bêhempa tên meydanê û hakeza û di wê derê de xwe zîşiûr da ku tefekurê bikin Da ku bibînin mezinbûna Xwedê Teala, kibriya Xwedê Teala, rubûbiyeta Xwedê Teala, birûnanîna Xwedê Teala, rezaqiyeta Xwedê Teala, rizqdayîna wî, xwedîkirina wî û dilovanî û rehmet û kerema wî bi çavê xwe bibînin û em bêjin bi vê dîtina hanê. Tecelliya mezin di temamê alemê de dîsa peyda bikin, tecelliya di nefsa xwe de dîsa bibînin, alema nexwe ya nefsanî ya dinya xwe û ya kaînata mezin ku tecelliyeta rubûbiyeta mezin e li temamê kaînatê her sê dayîra bigihîn hevdû û da ku bi awayekî xalîsane, muxlîsane û bi awayekî fitrî ne ku çêkirê me bêjin serê xwe êdî tu bivê nevê bibin secdeyê hefsarê ubûdiyetê, hefsarê xwe pêgirêdanê, têxin stûyê nefsa xwe û serê xwe li ber Rebbê xwe bitewînin, teslîm bibin di wê maneyê de ubûdiyeta Rebbê xwe bikin, îbadeta Rebbê xwe bikin. Xwedê Teala wê îbadeta hanê bike nesîbê me, me di wê de berdewam bike, wê bi me şêrîn bike, ji lezetên dinyayê bêtir bi me şêrîn bike, helawetekê bide dilê me, şêrinayiyekê bide dilê me, da ku em di wê derê de em bibînin, pê bihesin ku însan ji mîdeyekê, ji lezet û şehwetan pêk nayê, belkî lezetên yê ku însan dike însan, yên ku layîqî însaniyetê ne, yê ku ruhaniyeta însan in, yê ku layîqî em ê bêjin manewiyata însan in, hene ku ew jî di dayîra bi awayê ku têgihaştina ubûdiyetê ye. Bi têgihaştina ubûdiyetê, bi keşfkirina wê dayîra rubûbiyetê meqamê xwe jî peyda dike ku Xwedê Teala cih dibêje, Min tu di gûnekî herî mukemmel de xuliqandî em bêjin em ê bêjin di ehsenê teqwîmê de teqwîmeke herî mukemmel de min tu xuliqandiyî. Tu yekî wisa yî ku tu ji min pêvtir divê serê xwe li ber tu kesî netewînî. Wisa ye ku em ê bêjin eger tu bi rastî di min bigihêjî, di heqîqeta min de bigihêjî, tu yê alîkariyê ji min pêvtir ji tu kesî nexwazî. Tê bêjî Iyyake ne'bud we iyyake nesta'în di wê maneyê de tê îbadeteke kamil bikî, evdîtiyeke kamil bikî û îsti'ana te jî alîkarî banga bangewaziya te ya xwestina alîkariyê jî dê tenê ji min be. Ji ber ku ez dema ku win bipirsin ku ez kî me, li ku me, çiqasa nêzîkî wan im, bila bizanibin ku ez gelekî nêzîkî wan im. Dema ku pirs kirin ez bersîva pirs û sualê wan didim. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel Murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.